Beriya tu behsa helwesta şêniyan bikin, ez dixwazim vê yekê ji te bipirsim. Diho wek tîma rojnamavanan ku ekîpa Rojava TV ya Kobanê jî di nav de çûbûn êrîşên dewleta Tirk a dagirker bişopînin hatin hedefgirtin. Derbarê vê hedefgirtinê de ev bûyer çawa rû da, çawa çêbû? Belê, ez dixwazim destpêkê wê yekê bêjim. Em wek xebatkarên çapemeniya azad Xurbet Elî Arsos, Xelîl Dax, Denîz Firat û bi dehan rojnamevanên vê oxirê de şehîd ketine, em şopdarê wan in. Bê guman ji bo tevahî ji bo hovîtiya dewleta Tirk, Tirke dagirker em belge bikin. Çi dikeve ser milê me em ê bikin. Duh di saetên 5 kêm 20 deqe dema ku dewleta Tirk ya dagirker êrîşî depoyê genim kir, min dixwast ez êrîşên dewleta Tirk ya dagirker hov li ser bajarê me û li ser binesaziya heremên me ez belge bikim. Dema ku min dîmen derdixist ji xwe dewleta Tirk ya dagirker car din jî êrîş êrîşa bi di balafira bê mirov êrîşî wê depoyê kir û kir hedef. Ji xwe em yanî ev ne cara yekê ye rojnamevan li herêma li biborînin li kantona Firatê tên hedefgirtin. Beriya wê hevalên me yê rojnamevan di Sala 2022 de di bîstê yanzdan de dema ku dixwastin êrîşên dewleta Tirk ya dagirker belge bikin car din ew jî hatin hedefgirtin. Yanî dewleta Tirk a dagirker bi her awayî êrîşên xelkên sivîl dike û di heman demê de êrîşî rojnamevanan jî dike. Ji xwe her tim êrîşên xwe jî ser rojnamevanan bi vî rengî hene. Belê. Ji ber ku ew. Belê Nêvîn peyamê we wek rojnamevan û ekîpa ku bi te re bû di kêliya hedefgirtinê de çi ne? Ya din jî peyamên xelkê kantona Firatê li hember van êrîşan çi ne? Belê. Ji xwe di serî de peyamên me wek rojnamevanan yanî ti carî êrîşên dewleta Tirkî ya dagirker wê bi êrîşên xwe me netirsînê û rê li pêşiya me negirê. Em ê bi her awayî êrîşên dewleta Tirkî ya dagirker li ser bajarên me em ê belge bikin. Ti carî êrîşên dewleta Tirkî ya dagirker rê li pêşiya me nagirê. Ji xwe ez li tenê li ciyê bûyerê hazir bûm. Dema ku em bên bi balafira xwe ya bê mirov ev cih kir hedef, bi rastî yanî ew kîliya zehmet e bê şirûvekirin. Lê êrîşa dewleta Tirk ya dagirker ti carî wek rojnamevan pêşiya me nagire. Helwesta gel jî ew e. Bilindkirina têkoşînê ji xwe êrîşên xwe hertim li ser Kobanê bi taybet hene. Lê gelê Kobanê xwedî şoreşa nozdehê Tîrmehê ye, gelê Kobanê xwedî çirûska berxwedaniya Kobanê ye. Ji xwe em di heyva rizgarkirina rizgarkirina Kobanê ji çeteyên DAIŞ'ê, çeteyên tundure ji xwe dewleta Tirk ya dagirker armanca xwe tolhildana DAIŞ'ê bibe ji ber ku DAIŞ li bajarê Kobanê, li bajarê berxwedanê hat şikênandin. Belê gelek spas peyamnêra me Nêvîn Îbrahîm ji bajarê Kobanê kantona Firatê beşdarî bultena biborînin bernameya me ya taybet bû. Gelek spas ji bo beşdarbûna we Nêvîn û derbasbûyî be ji bo we.